Navê min Mamoste Fatmê Koşan e, Rêvebirê Giştî ya Helebê ye ya KPC. Em wek mamostê KPC 8 Azarê em li hemî jinên cîhanê û li Rêber Apo em pîroz dikin. Destpêkê zatî ji bo perwerdekirinê zarok û xwendekara û dibistana em dikarin rewşê dibistana em bînin ser ziman. Dibistan piştî erdhêjê hinek dibistan zirarê wê normal bî, hinek dibistan zirarê wê mezin bî. Li ser vê esasî di hundir taxê Şêx Meqsûd û Eşrefiyê 13 dibistanê me hene û 4 pêş dibistanê me hene. Di hundir vê heftê de zatî şopandinê hemî dibistana çêbî bi endeziyarê şarederiya ger re. Li ser vê esasî şopandinê hemî dibistana bî û di encam de 12 dibistan divê werin nûjenkirin. Erê zirarê wî normal e lê ema ji bo xwendekara û şagirta divê em nûjenkirinê em dest pê bikin. Ser vê esasî şeşî sisiya dest bi nûjenkirinê dibistana bî. Ji bo heftê pîşê me 12 mehê dest bi perwerdekirinê zarok bibe. Li ser vê esasî di hemî dibistan 12 sisiya de ên werin vekirin. Û zatî nûjenkirinê ê pêşdibistana jî ê werê çêkirin. Pêşdibistanek zirarê wî pir mezin e, li ser vê esasî neyê vekirin, ji ber xeterê wê ser zarok pir e. Di encam de sê pêşdibistan me dimînin. Zatî ê werin nûjenkirin û hew jî 12 mehê dest ê perwerdekirinê zarok jî ê bibe. Li ser vê esasî em serkeftinê ji hemî hevala re dixwazin. Werzê duyem em bihêvîne bi aramî yanî tiştek nebe zatî derbas bibe û bi encamek baş derbas bibe. Zatî plansaziyê me jî ji bo vekirinê dibistana dersin ên yekem wek semîner, wek tew'iye ji hemî xwendekar û şagirta re ê werin dayîn ji Milî Mamosta û Komîtê Perwerdê ji bo vê bûyerê erdhêjê. Yanî wek moralikê em kanin bi wan din vê tirsê ji dilî xwe derxin. Yanî mamoste jî mamoste jî wê cesaretu li gel wan hebe vê semînerê bidin. Yanî em mamoste jî fêdê jê dibînin, xwendekar jî jê fêdê bibînin ser vê esasî me kirî planê xwe.